Sema Begdaş, berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD. Ji xwe em zanin ev 22 sal bo serokatî di zindana Îmralî de ye. Ew jî bi awakî bi komplokî navnetewî ya ku heme dewletê tê de ez bêjim beşdar bûn. Ji ber îro em zanin fikrê Rêber Apo ne tenê ji bo gelê Kurd ji bo giştî cîhanê îro fikirkî nû ye. Îro xelasiya hemû kesên ê ku zulm û zordarî dîtine ji bo wekheviyê û biratiyê û demokrasiyetê. Ji ber wê di destpêka ez bêjim sedsala 21emîn de ya ku dixwestin guhertinê di giştî Rojhilata Navîn de çê bikin û yekemîn fikrê demokratiyê yê ku ji bo gelan hemî ez bêjim wê wek tîrêjên rojê bê wê wek ê ku riya ku pêşiya hemû gelan bikin bi fikrên rêbertî bû. Ji ber wênakê di destpêkê di şexsê rêbertî de yê ku girtin û xistin zindanê de. Lê em hemû zanin jî ji ber Rêber Apo di fikrê xwe de azad bû. Ew girava Îmralî jî ya ku tê de ya ku ev 22 sal jî wek ez bêjim mîladek nû em dibêjin di wir de a rêbertî çêbû ji ber êdî fikirkî nû fikrê netewa demokratîkê ku ji bo biratiya hemû gelan li pêş xist. Yanî ji ber wê em bênin yanî sedsala 21ê sedsala ez bêjim wekû çawa di hemî dîrokê de her tim feylesof hebûn, her tim gelek hebû guhertina dibû pêşeng ji bo gelek gelan. Îro gelê Kurd jî ew pêşengtî destî wî diheye, ew firset destî wî diheye ku îro bibe pêşengên hemû dinyayê be. Ji ber îro bînin seranserî dinyayê gel êdî rad bi ser piya beranberî sîstem û desthilatdariyê beranberî dewletê. Lê ê ku dikarî bi ev fikir wê xelas kir ji xwe fikrê Rêber Apo ye. Ji ber wê gelek xelkên yê ku îro li gelek ciya li Amerîka li gelek ciyê dijî ku dirabin serhildana beranberî sîstemên heyî îro ilhama xwe ji gelên Rojava dikirin. Ji ber îro ev fikrê rêbertî yê ku di destpêka şoreşê heta niha dikarîbû vê va menatiqa ez bêjim projeyek demokratîk, ewlehî, her wiha aşîtî ev gel hemû bi hev re jiyan bikin, dikarîbin projeyek demokratîk ava bikin. Projeyê Rêber Apo bû. Ji ber wê dewleta Tirk bi hemû awayî tecrîdê li ser rêbertî dike, pîvanên exlaqî berbiçav nakirin, ez bêjim qanûnên navdewletî yê mafê her girtiyê yanî pê bin pê dike. Ji bo ku ew fikir, ew agahî negihên gelê ne tenê gelê Kurd, hemû gelên yê ku îro vê fikrê de benî dikin. Ji ber îro em bînin li giştî dinyayê fikrê rêbertî her kes vî fikirkî ji xwe dibîne û me dît jî şerê ê ku li ser xaka Rojava çêbû, li Kobanê çêbûn bi dehan kesên enternasyonal yê ku rastî rastiya vî fikrê dîtin û hatin di ber de şehîd jî ketin. Ji ber wê em bênin yanî fikrê rêbertî îro ev fikir bi pêşengtiya gelê Kurd dikare bibe fikrek ji bo giştî gelên azadîxwaz, gelên aşatîxwaz, gelên bi taybet jî ji xwe em bal bikişînin fikir ji bo azadiya jin yê ku rastî di pêşengtiya jina azad dikarîbû guhertinê bike, dikarîbû îro vî projeyê bi giştî dinyayê projeya demokratîk ya ku bi pêşengtiya jin di Rojavayê Kurdistanê pêk hat, projeyê îro ku dinya hemû jî behsê bike, projeyê herî bi serkeftî bin herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî û Sûrî bi giştî jî yanî.